Bi destûra Xwedê hêvî ji Tawisî Melek û Şemsê xwediyê me Êzdiya dikim hûn cangoriyên fermanê sisiyê meha heşta 2014 her wisa hemû cangoriyên Êzdîxanê û pêkhatiyê Kurdistanê bi dilovaniya xwe şad bikin. Diha dikim hûn bi hawara hemû lazim xizmên cangoriyên Êzdîxanê, Kurdistanê û taybetî jî yên Komkuçê Şengalê a sisê meha heşt 2014 bên me teva ji tengasiya rizgar bikin û Kurdistana me azad bikin. Ez dibêjim gelek bi xêr ser çaran re hatine birêz Micewrê ziyareta Memê Şivan mamoste rewşenbîr û elimdarê Êzdiyatiyê birayê rêzdar Pîrxelat Elyas Kerem ke tu jî pêşîn bi xêra navê Xwedê û Xudanê xwe bernama me li gorî ilim zanîna Êzdiyadiyê veke û em ê dûr jî bi peyama cenabê te ya ji bona bîranîna salvegera Komkujiya Şengalê û fermanê Êzdîxanê bigirin. Kerem ke pîrim. Destûrî navê Xwedê ez wê dixwînim şirûrekê û min heft bacêr dît li ber şûrekê heft xas wê dixwînin mehdirekê. Ez wê dixwînim zikrekê û heft xas min dîtin heft bûkrî min dîtin li bûkrekê û heft xas wê nijiyar dikin sikrekê. Belê parhêre 366 alim wê dikin xwîndinê ser sekinî Siltanê zî Baqî Nûre Êgîptinê. Êzidiyatî geleke pîroz e, bîr û bawerê Êzidiyatî geleke mukum in. Edebiyatê dînî bo me dete diyarkirin, dibêj dibêj me wa nesîheta li we dikem ji bay Êzî de û gelî şêxan û pîran û mirî de heke neş ilmê Xwedê bêt ma em dê çîn bi kwî de. Ilmê Xwedê bo me dete diyarkirin û Sultan Êzidî bi xwe paşa ye û 1001 nav li xwe danaye navê mezin her Xweda ye. Xwedê û Sultanê zî biketa sala xêrê bo hemû dinyayê û guhdara û em sopasiya we şikeyin mamosta Kemal Tolan û kekê Ferhûn û kekê Behcet û ev çarpel medya bo vê kar û xebata we jî û bo ragihandina nama Êzidiyatiyê di hemû helkeft û bîreweriya û bîranîna de. Lewma îro jî li vê bîranîna yazdemîn sala vegera bila bitin komkujî û qir û qiyameta Şingarê û Xwedê ruha wan cangoriya hemû jî li beheşta baqî wekî gotî av biket û bisitrîntin û ruhê wan careke dî vegerite vê dinyayê em hemû îro deyndarê wan ruhayna ew ruhê serê xwe li vê axê dayîn û xwe ji kirîne cangorî bo vê axê. Bi rastî belkû ne 74 firman îhtîmala jimara rojê salê bitir û 366 firmana zêdetir jî serê me hatibin bes bi ew tiştê li qelem hatiye êxistin 74 firman berçavin û wê hatîne nivîsîn. Kerem ke mamosta Kemal pisaya Xwedê û ilmê Xwedê bername hate vekirin ka we jî çi hebit kerem kirin. Xwedê û Xudanê te xizmeta te qebûl kin pîrêm têne destê te destê cidê te. Hêjeyan temaşevan û guhdarên hêja wekî hûn niha dibînin min û mêvanê xwe yê rêzdar bila ke ji xwe barim rejiye her sê mêvanê me jî li ser ekranê ne. Me îro bi taybetî ji bo bîranîna salvegera Komkujiya Şengalê a sê meha heşta 2014 ev libasên bi rengên periyên ku li Lalişê Nûranî Lalişa Nûranî ne û li ser ala Kurdistanê û di Êzdiyatiyê de pîroz in taybetî li xwe kirine. Pîrê me yê rêzdar bibûre bira kerem ke niha rejiya me klîpa me berde serê. Pîrê me yê rêzdar pîrê me Pîrxelat Elyas ez barim cenabê te gelek ji temaşevan û guhdarên çarpel medyayê rên rêzdar jî dizanin ku min hergav di berhemên xwe û gotarê xwe de gotiye rengê sembola rojê yên ser ala Kurdî ji bîr û baweriyê tevaya ol û sembolên gelên Rojhilata Navîn kevîntir in. Lewma jî divê em êzdî hîn zêdetir li sembol û nirxên xwe yên pîroz re xwedî derkevin. Mînak eger rejiya me karibe klîpekê vede serê klîpa me. Pîroz e wekî dura spî, dura zer, tu ji me alimtirî şikir, tu zanetirî. Her wataya wan ji bo vê roja bîranînê cangoriya jî çi ye? Kerem ke pîrê min, tu çi karî ser bêjî? Destûrî navê Xwedê te behsê renga kir, ev rengê pîroz in di êzidiyatiyê de. Me ji edebiyatê dînî, ji qewlê zebûrî meksûr, qewlê afirandina kinyatê jê xeber de dikerem ket bêjêt. Dibê ji zebûnekî min î dil meksûr e û heke ji ba ezîz delal Meli Fexredîn bêtin destûra em dê me deha deyn ji behrê dikûr e. Zebûnekî min î kêm taqet e û heke ji ba ezîz delal Meli Fexredîn bêtin îcazet e em dê ji behrê dikûr deyn û sifet e. Du sê sebeqa dê pê da çêt û dê behs ker dê bêjt aşiqa ew mêr dît û kirnas e jêk va vartin muhebbet û kasa kire ruknê çendî asas e. Kire rukn û rukunî du rij heybetê hincinî taqet nema hilgirî. Taqet nema li ber bi sebirî du rib renga xemilî hingî sor bû spî bû sifirî. Esasê dinyayê kewna Xwedê Teala wextê Xwedê Teala durrek ji kelîma xwe va vartî û ew durra 40,000 sala mayî wa bi renga xemilî ew renge jî sor û spî û zer bûya û xwe li ber saf û heybetê Xwedê Teala negirtiya wa peqî û peqijî û ev kinyat wa jê peyda bûyî. Di êzidiyatiyê de ev reng ne gelek ciwan in bi rastî rengê tu saeta we ye xweş û ev kare jî kirî li xatira vê bîranîna niho vê komkujiya li sê tebaxa 2014 ku wekî niho çêbûyî Xudan çî biket bo pêxametî wê rojê û saxkirinê hêj em niqarîn çipkek ji wê xûna wan dayî em vegêrî. Eva rengê pîroz in îro serê qub û hilêlên me jî ev reng newê pêve her qubeke tu bibînî her hilêleke tu bibînî bi serê qubekê ve ev reng neyê pêve kesk e û sor e û zer e û spî ye. Êzidiyatiyê de spî rengê pakbûnê ye û rengê dinyayê ye û her tiştekî bikevte di nav de tête diyarkirin lewma oldarê Êzidiya hemû bi rengê spî têne nasîn. Rosa me rengê kesik wê heye em bêjin rengê beheştê ye û rengê cinetê ye û dema bihar têtin û dinya naz û ni'met û henasa dinyayê xweş bitin ew rengê kesik jî şirova wê hindê detin ku yê xweşiyê ye. Dîsa kem bên berê xwe bideyne rengê zer, rengê zer jî rengê ronaya dinyayê ye heke neş rojê bit û zeryatiya ya zerî nebitin û bawer bike jiyan li ser erdê Xwedê peyda nabitin. Esasê wê rengê sor jî tama dinyayê ye û xweşiya dinyayê ye û dû raman jî wê tê de him rengê mihebetê ye û him rengê dijwariyê jî didim rastî. Bes pa dîsa me duayê verî de hey dibêjtin ya Rebî bide xatira durra sor a û ya Rebî dîsa dê li pê dibêjt bide xatira durra spî ya û dîsa dibêjt ya Rebî bide xatira durra zer a. Ev ne her sê jî rengê ku Rebbil Alemîn ji durrê peyda kirîne li ser dinyayê û kinyat jê peyda bûye, ev ne binyata heft rengê qewse û qize in û har hev ji nû dibine binyata hemû rengê ser dinyayê. Saeta we xweş tiştekî ciwan e û erkekî cê xwe de jî we ev reng ne ji ber xwe kirin, belê par rengê pîroz in, ev ne esasa kinyatê ne. Dinya bi van renga we hatiye xemlandin, saeta we xweş gelek tiştekî baş e. Ya te jî xweştir xizmet qebûl Xwedê ji te razî be. Belê niha jî dibêjim ser çavan re hatî birayê me bi yê bernama danasîna êzdiyatiyê birayê me êzdînas Ferhûn Kurd. Kerem keke we tu jî silav e û peyama xwe yên ji bo vê roja bîranîna yazdemîn salvegera Komca Şengalê û tevaya fermanên Êzdîxanê bi kurtasî pêşkêş bike. Kerem ke bira. Gelek spas mamosta, silav û rêzê min ji we tev re hena, ji te re, ji karmendê bernameyê re. Û gelek spas ku we ev derfet da me ku îro em bên civata camêrê wek we û em jî kê kurtasî jî bê çend gotina ji derd û kulê xwe bi we re par vekin. Ez têm destê xwedanê bav û kalê pîrê xwe, ji bi dêm destê te pîrê min ji bi dêla bav xwedanê bav û kalê te. Xwedê xizmeta we jî qebûl bikê, silavê min li geliyê Lalişê li wa xizmetkara wa di nava teva hena Xwedê xêr û xizmeta we jî qebûl bikê. Û cangoriyê Êzîdxanê ê hemû fermana û heta fermana dawî jî kê em hêvî ji Xwedê û Tawusî Melek û Milyaketê her du ezmana kin ku giyanê wan ê di biheştê de bê û cihê wan biheşta baqî bê û ê mayîn jî kê ji xwe re sax bimînin û kul û derdê wan jî kê sivik bibin îşellah. Û kesê ma ku heta îro 11 sal in bi di gomê de ne, em hê jî şopa wan nas nakin û em nizan berê wan li ku ye, çi tê serê wan, çi tehdê bînin, çi belengaziyê bînin, destê ku bê xofa de ne, em hêviyê ji Xwedê û nûra Şêşems kin ku rêya wan jî ronî bike û berê wan dîs bikeve rêya kes û nasê wan û bê nav xizmê xwe, bê nav milatê xwe. Bi rastî gotinên bav û kalê me ê ku wan ji me wek şîret hiştina gelek tişta ji devê me girin em bêjin wek gotina bav û kala bê dilê biçûka î tijik gotina lê zimanê wan nagerê derdê xwe hemî bêjin. Ji derdê me êzîdiya derdkî giran a ne tenê bi hijmara fermana em karin derdê xwe diyar bikin bi hezarê salaya ba dilê me yek fermana li ser serê me êzîdiya domînê û dawiya wê hê nehatiye û hê jî berdewama mixabin û em êzîdî em xwe fikirin me ti neheqî li kesî nekiriya me talba ti dewleta ji kesî nekiriya me axa kesî bi zorê ji kesî nestendiya Me talba dîn û ol û erkanê kesî li kesî nekirina, em neçûna mezarê wan bi fen û fûta, bi fi'l û finasa û derawa nanîna ser dînê xwe, me ew jî nexapandina, nanîna ser rêya xwe. Em neçûna me qetla kesî nekiriye ji ber ku îş dîn kîtina û hê jî kê ew vê qabê xofiyê û vê dijminatiyê li derba me ajot. Rastî tijê cihê dilxemiyê ye. Kul û derdê me bi gotinkê di du sêya û bernamakê xelas nabin. Ev 11 sal in bi hezara zarwê me, kalemêrê me, pîrejinê me, dayikê me, xwîçkê me, birayê me di binê konika de ne û roj nina ku mizgîniya naxêr, mizgîniya ya rojê reş bi ser me dinayên, ew konik bi ser wan dişewitin. Wa zaroka, wa kalemêra di bin xwe dihêlin, di nav xwe dişewitînin. Di rojê şiliya da berf û baran li wan dibarê, ew konik di bin avê dimînin, golê avê din li ber wan. Yanî çawa dilê me wê rehet bibe, çawa em ê rojekê bêjin ola îro dilê me ji girî xalî ya, çavê me ji hestra vala ne. Roj nina dilê me nêbixema û roj nina çavê me nabihestra. Vêca ji wê jî berda ev 11 sal in nifşkî Êzîdiya di nava çadira da tê xwedankirinê ê nebih zemanê fermanê da nebih bûn hê bîra dinyayê nebiribûn nizanîbûn xweşî û nexweşî çiya ketin wê halê xerab îro jiyana xwe da fêhm nakin nizan sebeba ku ketina wê jiyanê çiya û bilî wan ê ku piştî fermanê Xwedê dana zêdeyî jiyana binê konika zêdeyî jiyana zehmet ya ya bi zorê de ya nav herî û çamorê de tiştkî di nas nakin û nedîne û mehna jiyana xweş jiyana rehet fêm nakin ha dibêjê wan tu bê jiyana xweş wê nizanibin tu çî ji wan bêjê. Yanî mixabin ew kesê ku ev hêsîrî ev belengazî ev qanheqî li vî miletî kir Wê çawa bêje bê ez ê Xwedê nas im, wê çawa bêje bê ez ê li dinyayê de aşîtîxwaz im, ez ê dinyayê de xêrxwaz im û ez avakirina dinyayê xwaz im û cihê min biheşt e û gotinê vala xelkê bixapînin. Vêca gotin weke em got xelas nabin, gotinê me gelik in û ev 11 sal in Êzdîxan bê cih û bêwar e. Şingala rengîn wêrana, xanî û qesr û qonaxê Êzîdiya kavlîna. Ev 11 sal in Êzîdî li dinyayê, li alemê, li dewletê yekbûyî, li netewê dinyayê kin hawar û gazî kezeb hawara wan ve nayê. Bêca ê min ez bêjim Êzîdî gereka li xwe vegerhin, xwe bizîvirin û bêjin bê bes. Heta îro hawar û gaziyê me ê ku bi hawara me vatin ê dilbêşê me bû, ê xêrxwazê me bû, gereka heka na ker û kor û lal bin me fehm kir ki dost e ki ne dost e. Ki hawara me vat ki bi hawara me nehat. Ev bes e 11 sal e wext ji me re hebû ku em hemû fehm bikin. Îca gelek tişt hena mirov karê bînê ziman lê bernamak têra me nake wek min got ez jî kê carek di silava ji we tev re kim û siheta we xweş û ez rê car din dim we memnûn bûm. Qewet be spas ji bo gotinê te nirxandinê te Xwedê û Tawsî Melek vê xizmeta te qebûl bikin û miriyên malbata te jî bi dilovaniya xwe şad bikin keko. Niha jî dibêjim serçava re hatî bernama danesîna Êzdiyatiyê birayê xizmetkar xizmetkarê Êzdîxanê Becet Kurt kerem ke bira tu jî silav û peyamên xwe yên ji bo vê roja bîranîna yazdemîn salvegera ya komkuja sisê meha heşta 2014 û fermanên Êzdiya bi kurtasî pêşkêş bike. Kerem ke kek. Ya bi destûra Xwedê û Tawusî Melek Sêrî da mamoste Kemal Tulan sihet û qewetê te xweş, xizmet qebûl ji boy vê karê te pîroz û her wiha televîzyona Çarpel Medya em gelek spasiya xwe jî dikin ku îro bûn mêvanê wê û her wiha mêvanê te jî pîrên Pîr Xelat Elyas û kekê Ferhûn sihet û qewetê we tev xweş. Rastî mamoste Kemal Tulan we gelek tişt gotin jî pîrê me got, kekê Ferhûn got bi gotinkê û bernamakê êş û derd û kulê Êzidiya em nikarin bînin ser ziman. Bi hezarê sala ferman û tofanê ku hatin serê Êzidiya. Ev fermana dawî em bejna xwe li ber wan cangoriyê Êzidxanê ku sisê meha heşta 2014 jiyana xwe ji dest dan û îro hê jî dayik û xwişkê me windana hê jî bi hezara miletê Êzîdî kesek nizanê ew dayik û xwişkê me bab û birakê me li wê derê da ku derê dena û dinyayê ve hatina belakirinê hastîkê wan jî îro heta niha êgo nesax windana êşê me gelekî girana ez bêjim bejna xwe li ber cangoriyê Êzîdxanê ez ditewînim û em bêjin bi zimankî ya bi dev em bêjin 74 ferman cangoriyê Êzîdxanê em bi bîr tînin rastî jî tiştê ku Êzîdiya bi hezarê sala tofan û fermanê hatin serê wan ne hindik in û hê jî ezdatî li ser wê vê dinyayê em bêjin habênê dinyaya ê îsanetiya heya û wê hebê jî bi qeweta Xwedê û Tawusî Melek em hêvî dikin û em dîsa jî dibêjin ew kesê ku xêra însanetiyê bixwazin însanetî wan re hebê jî em hêvî dikin û em ji wan dibêjin wan dayik û xwişkê me ku heta niha ne ku derê kesek nizanê bi ku derê na alîkariyê bidin Êzîdiya û wan xwişk û dayikê me ji destê wan zalima derêxin zû ne dereng Êzîdî jî weka miletê dinî dinyayê bêçilo li ser wê vê dinyayê jiyan kin heqê însanetiyê çi bê em jî wî heqê xwe xwazin ê me ezdatiyê da em rêya Xwedê ti cara şaş nakin em li ber vê ronayiya Xwedê em dihakin ev ronayî ev nûra Xwedê ne ji bo xwe Îsa Êzîdiya tenê ronayî dibî ji her hilberî ba û her însanê çi bawerî bê em îbadeta me rêzgirtina me em dibêjin dihê me bi xwezayê û bi milyaketa Xwedê girêdayî nas ew milyaket û Xwedê ne ê Êzîdiya tenya. Ê her her hilberiya. Vê carê mêvî dikin jî go miletê Êzîdî di demeka kin de ew kesê ku em bêjin heta niha êsîr maxdûr di binê çadira de pîrê min gava digot go 50 derece li vê derê herêma lê germa îro em bifikirin jî binê wa çadira de ew dayik û xwişkê me ew zarok çilo îdare kin binê wa çadir balayê da. Yanî ev tiştekî dûrî însanetî ya jî lê belê em tim û tim dibêjin jî gereka miletê Êzidî li xwe xwedî derkevê, li mexdûrê xwe xwedî derkevê. Rastî jî weka ku mêvanan jî got bi bi sihetikê û bernamakê em nikarin derd û kulê xwe bînin ser ziman, sihet û qewetê te xweş mamoste Kemal Tulan tu jî însanekî xizmetkarekî bê olê ku te ev derfet û îmkan da me em cangoriyê xwe bi bîr bînin û em hero ne rojekê tenê li mexdûrê xwe li belengazê xwe xwedî derkevin. Sihet û qewet xweş. Ya te jî gelek spas Xwedê û Tawusî Melek vê xizmeta te qebûl kin û miriyên malbata te jî dilovane xwe şad bikin keko. Belê pîrê min em niha dubare têne cem cenabê te. Em hêvî dikin niha tu ji me re di nav peyama xwe de kûrayî li ser fermanan û wekî dubare li ser rihê cangoriya û rewşa ku em Êzdî niha di vê 11 salê de di nav de ne bêtir hûn jî niha li herêmê ne kar û xebatê herêmê hûn çêtir çopînin. Em hêdivî dikin tu çend gotinê xwe hîn vê derheqê de ji me re û temaşevan û guhdarê me re pêşkêş bikîn. Ser sira û ser çawa Mamosta Kemal destxweşiyê li herdû mêvanê berrêz kef jî bi rastî kekê Ferhûn û kekê Behcet jî ewan jî îna ziman her wekî wê li vê derê û bi rastî ku em Êzidî ev firmanê hatîne serê me jî hemû ji bona êkaniya Xwedê ne ku em li êkaniya Xwedê bi rê ve çîn û me çû care şirîk bo Xwedê çênekirîne li ser vê hindê jî heta niho ev firman li ser me berdewam in. Ev jî bo me we hatiye gotin berî niho jî yanî bi rastî û miletê me hemû dizanit ev firmanê têne serê me jî heta vê firmana ya 3/8/2014 nebe çend firmanê berî hingî temam hatîne serê Êzidiyatî, Êzidiyatî wa ser lingê xwe sekinî û bi tir giringî wa daya ol û erkan û rê û rism û reh û rîşalên Êzidiyatiyê û pîroz wê dinasîn hetanekê mayne û firman pûç bûye. Lê mixabin vê fermanê de ji ber ku teknolojiya ser dinyayê û ez bijime te derfetê yanî yê çawa mijin guhartinê ser dinyayê jî wê çêbûyn Hindek kêm û kas peyda bûn. Ew jî em niho jî dibêjîn ku miletê me ha jê hebitin û emr û firwar herê di Xwedê Teala ne. Xwedê em wê dayîn û Xwedê ev reza jî wal me dîtî. Em ji dê şikirdar bîn. Çengû serdemê bibora her wekî her du mêvanên me gotî bername têra me nakete kem paxibîn. Bes hema em dê tiştekî jê bêjîn. Serdemê destpêka Osmaniya wextê piştî Selcoqî sala 1157 nemayîn rabûn diviyan teşkîla dewleta Osmanî çêkin li sala 1190 dest pê kirin ku sara ava kirin û textê xwendkariyê dê lê danên hingî rênivîsek li ser textê Stenbol hate danan hêj nekiribû navê textê Stenbol. Belê pa vê carê ew geriya neh sala li wî demî di mala Oxiz Begê bûn di mala Texir bigir dibêjinê. Li wî demî geriyan ku êkî bînin evî zimanî biz jê fam biket ev têkistê dinivîsî bi zimanê kurdî bi zimanê tirkî bi zimanê sînsîkrîtî dinivîsîne kesekî jê fam nekir. Neh sala li dinyayê wê digeriyayîn serdemê şîxadiyê duwê bû dikarê xêrê Lalişa Nûranî dizanîn ku şêxek wê Lalişê cewaba wî virê kirin wextê hatin şîxadî pa ciwamirê xuda kere bû şîxadî zanî çawa ne û şîxadî emir kiribû bête nivîsîn. Vêca Şîxadî gote Pîr Sinî Behrî, gote ew madem mêve qazidê wan hatiye hema tu herre. Vêca wextê ço derê sarayê sekinî, hingî Pîr Sinî Behrî dikarê xêrê li wê derê sekinî, dest bi wê gotinê kir ev qewlê tirkî go. Go bîlerim, bîlerim, alayê bîlerim, ez im û her ez im, kuştina xwe lez im, serê ê serê xwe li herfa Siltanî zîdayî her ez im. Ewî zanî wê çûyî, wê bi serê xwe çûyî, ew heke pê çê bi dê wî kujin, bes pa pê çê nebû. Vêca got ez im, Zennûn el Misrî ez im, Marûf el Kerxî ez im, Balûlî Dîwana ez im, Bazîdî Basama ez im, Pîr Sinî Behrî ez im, ez im û her ez im. Ez im geriyam wan diyara, hincî cêlê bêtim bihara, got fêkî temenê hemû dara. Ez wî fêkî dihebînim, desta demana yar û birayê axretê wertînim, her roj sibal dirê kaniya spî têm û dibînim. Got ez im bermekê şivî qeda, meyze li bermidgê re, bermidgê re meyze, bîqê min zê re, eqrebî ez gestim vê re, eqrebî ji vê re digestim, got bendê şehê mest im, her hevsirê siltanê zî diherawestim. Got dinya bû gêler gêçar serrafê otir mîj gawîr hîç nede dinya yox axret çox, cor û cefayê dinyayê her çox. Got her kêler çar û pênc, her koçek 56, hemû negeda me derwêş, me got neh derwêş ber û behe gelek siltan şîxadî got can muhibê derwêş heye. Dinya bû berdan berdan oldî xas çeqrêr yrt oldî got dinya û aleb esqort oldî êl bilel alim bilel mer êzdî kom sêzdî sêwane got didey didê dijmane nûrî neder textî sêwane neder canî qeltî miskinî canî qeltî pîrsinî canî qeltî pîrsinî oldî dingizî daldî guman gelsin san daldî heq nefes êrem dayaldî Ev qewle wextê pê da ço ew çî dibêj te pîrsinî behrî eve hemû waş sertextî mise'd bit û namînitin. Got derwêşekî bi halî şas, qelenderekî bi halî şas, qolinde zembîl êlinde wekas, yarek letîf êkî tayîf ezîm gom deylom deylimas. Qelenderek bi halî nezîf, derwêşekî bi halî nezîf, qolinde zembîl êlinde wekas, yarek letîf êkî tayîf ezîm, Harham melekêt kibîr, Ezraîl û Cibraîl, Şamxaîl û Mikaîl, Nûraîl, Derdadîl, Ezazîl, ewn harham melekêt kibîr, govê destê wan de mifte û kilîl, berî xas û çendê bidî, sekinîn el Qaf û Qeysriya, ew jê ber hezreta melekê celîl. Û qelenderekem haralla. Îlê îşî bîşî yaralla, yarek letîfêkî tayîf ezîm got îmanim teyeralla. Qelenderekem got halîce, îşî bîşî yarîce, yarek letîfêkî tayîf ezîm taqetim qarmînce. Got qelenderekem hesenî, sêwa û ridel pesenî, qelpê mirtal sûpak mesenî. Qelenderekem sêwana, diley dêwana, mande gête, cande gête got talana, îlen kifriya benim çîzana. Qelenderekem ji gomî şaş, zoriyana içirmî şaş, ewwel Bexdadim benyadim êdî mehmer başî. Bi cerhê wextê ve hemû got û sifetên firmanê jî jê vedan û got dilê paqiş yanî dilê xirab got avê paqiş nabitin. Li taliyê jî wextê gotî sebeqa here dimayê got îçir îçir gelek pîrî qismet gelek siltan şîxadî çox gelek. Wextê ho got ewan got pa diyare tu ne şîxadî got nexêr ez xizmetkarê şîxadî me. Got pa madem şîxadî ji te ji biqewettir e û wî tu virê kiriya em dê te girîn em te bernadeyn. Bi cehengî hîvî û reca jê kir got bawer bike sera vê axivnê got sayîta Xwedê û Şêxadî got sed kit salê dî tu niqarî vî textî xwendkarekî li ser danî ser rûnînî. Îca ew hingî sala 1190 notê bû heta bû 1100 û yanî bû 299 100 sal temam bû ji nû xwendkarê Stenbol hat rûnişt li wî sed salî ser xatira wê girtina wî Ew nehêla xwendkar lê rûnêtin. Vê cehengî rabû ew pîrsinî behrî girê da û avêtit behra Stenbol werkir. Wextê behra Stenbol werkir got babla Şîxadî te bîn te derê. Şîxadî dua lê kir. Iznaha Xwedê Teala ji dûr û ji nêzîk hat û zivirî û hate Lalişê hate dîwanê vê cehengî Şîxadî gotê tu bi xêr hatî pîrsinî behrî. Ewan xas û babçaga gotê çawa yanî te gotê pîrsinî behrî gotê manet behrê werkir. Vêca go go eva go dewleta Osmanî dê şekil bit û go dê firmana ser me raket bes go taliya wê nemana firmana wan e jî. Bawer bike eva berî 960 sal e ev axiftin bo me hatiye gotin em dizanîn miletê me dizanêt ilmê Xwedê beyan wê jê dayî bes pa nemana wan jî hat nemana wan jî derbas bû neman wîca niho taliya wan wan mayî eva ev firmana vê dimayî jî her destê wan jî tê de hebû em ji Xwedê dixwazîn Xwedê û Rebbil Alemîn zûl axa xwe bipirsêt ev kesanê ehlê Xwedê çî miletê hebe çî kesanê ehlê Xwedê bit Xwedê bisitrîn tu vî miletî jî û gunha kesekî bo kesekî namînêt Xwedê rast û çep wê dayîn Xwedê roj û şev wê dayîn, heqî û neheqî wa heyî, însanê heq hebîbê Xwedê ye, însanê neheq heq û hesaba ser heyî, malê kesekî Xwedê li kesekî helal nekiriye, ew ruha Xwedê dayî tinê heqê Xwedê wê heyî wê ruhê bibet û heta no jî di êzidiyatiyê de ev ilm û edebiyatê di êzidiyatiyê hincî me gudarî kiriye û em deyne zelalkirin û şirovekirin. Çû gazinde û qusûrî tê de nînin, tinê Xwedê êkey bê şirîkey bê heval e û hemû bi destê Xwedê ye. Ev xas û babçakên me ji wê tatîn bo vê rê, bo vê olê, bo heqiya Xwedê, bo bo îman û baweriyên xwe ev rêya we birîne serî û ev şîret û wesiyetên nîşan me kirîn. Dimayê jî ez dibêjim ev bîranîna. Çiyayê Şingarê ya sêyî tebaxa 2014 Rebbil Alemîn ruhê wan beheştê qebûl biket bi wan û ew kesanê ku xîret kêşayîn û dîfa ji vê axê ji kirî Xwedê hemû bisitirînêt û ev yê mayîn jî înşellah ji Xwedê û tawsî melek têt hemû çare perde ket û bi silamet biket û bisitirîn û tengavî don kurtin û ev firman pê firmanê ser me tên me hêvî wê ji bîr û bawerê xwe heyn û me hêviyê ji Xwedê heyn ku ew bîr û bawerê dayîne me ku rojekê dê li vî miletî bitefrayî û ev milet hemû dê zanin ku miletê bo rêya Xwedê û ronaya rêya Xwedê pê bireve çit Êzidî ne. Dubare destxweşiyê li we ji dikim mamosta Kemal Tolan û kekê Fer'ûn û kekê Behced û û xwedanê vî yanî bernamê televîzyona Çarpel Mîdya her sax bin û silamet bin û destê we jî dixweş. Dest xweştir birê min xizmet qebûl be Xwedê van deha û dozê bîne cî û em spasiya birê xwe dikin. Belê ji ber wext temaşevan û guhdarên me yê hêja biborin me îro wextê xwe gelek zêde neveqetan me got em ê ew nekin ema bi kurtasî em çend peyama bigirin rejiya me bira ji kerem ke çend silavên hevala hebin em wisa bi lez wan jî bîne ziman û dû re ez ê axaftinê dîsa me mêvanê xwe û em ê bêdî bernama xwe biqedînin. Spas ji bo Mehmet Dortiya me êvar baş silav û rêz serçavan. Belê kekê me Mîrza Akar êvara xweş û quwet be ji we re serçava keke bo ji te re jî. Saleh Mihemed serçava keko êvar baş serkeftin dixwazim ji me teva re. Îslam ay êvara we di xêr û xweşiyê de derbas bibe ya we jî keko. Ömer Xalikan silav û rêz ji me jî ji we re. Kurdê Xame silav ji we re qehremanê Kurda spas. Mustafa Duran sema we xweş be ya we xweştir be keko. Valentino Cohen silav bo Kurdên Êzidî ser sera û ser çavan. Faruk kekê me Faruk Amedî ser çavan hatî her hebin û jî her hebin. Her wisa kekê me Henifî Turan her hebin silav û serkeftin dixwaze. Songul Qehreman Kirêcî êvar baş qewet be ji we re ji we re jî qewet be xwişka hêja. Roz Weroz silav û rêz ew weke Kurdê Kurmanc Elewî yê Dêrsimê komkujiya Şengalê ser birayên me Êzidiyan hat danîn şermezar dikin her hebin gelek spas. Saeta we xweş eva bi kurda peyamê me bûn xuya ye mêvanê me jî temaşevan û guhdarên me jî rêzê li wextê me girtin spasiya wan dikim rexne peyam jî tê tune bûn ser sera ser çava silavê wan ê ka em ê êdî dîsa vegerine ba birê Ferhûn hêvî bikin ku ew gotina xwe ya dawî bibêje eger gotinekî ser lê te mabe keke Ferhûn kerem ke bira. Gelek memnûn mamosta Kemal saeta we tev xweş xizmeta we qebûl bê pîrê min xizmet qebûl bê. Gotina dawî ez xwazim gotina xwe vî hawî dawî bînim. Gotinik rehmetiyê serokê Amerîkayê berê ya George John F. Kennedy hebû. Ew gotina wî wexta dema bû cara ewil bû serokwezîr yanî bû serokê Amerîka hingî ev gotin gotibû. Wî ya wek zargotin kir rojava da. Wî gotibû nepirsa welatê min an jî dewleta min karê çi ji bo min bike, bipirsa ma ez karim çi ji bo welatê xwe an jî ji bo dewleta xwe bikim. Vêca ez vê gotinê gihînim Êzîdxanê, Êzîdiya Ham. Gereka em jî kê li derdorê xwe biheşînin ew tiştê hatiye serê me ne em tenê ber fermana da derbasbûna. Nimûne em karin ê berbiçav îro Ermeniya jî kê ferman dî, ev fermanê zehmet bi serê Ermeniya jî dihatin. Em wê wa fermana jî temama şermezar kin. Ya cihûa di vê sedsala bihirdî de em zanin bêtirî 5 milyona cihû li vê dê li Ewropa nexastin li Almanya hatin qetilkirinê. Îca îro em bînin her do netewa her do netewê ku ji cuda û ola wan jî pêjiya ma cuda bû. Îro bi dilkî xweş bûna netew bûna serbixwe îro halê wan î xweş e îro dewleta wan heye. Gerek em vê pirsê ji xwe bikin ma gelo dewletê ê xerîb alîkarî dan wan û dewletê ji wan re ava kirin? Ez bawer im na. Wan bi tifaqa xwe, bi hêza xwe, bi qeweta xwe, bi zanistiya xwe dewleta xwe jî ava kirin û miletê xwe jî kê azad kirin. Îro hêza herî qewîn ya bi qewet di Rojhilata Navîn de dewleta Îsraîl e. Û em destxweşiyê jî li wan kin ku hewqasî hêz in û hewqasî karîbûn li ber xwe bidin û hewqasî di nava dinyayê de xwe dan pêş. Yanî em jî dexistin wan gereka Êzîdî jî kê ji va tişta derzê bigirin. Ev 11 sal in bê nehber em li dinyayê li welatê dinyayê kin hawar û gazî gelo em Êzîdî çima ji xwe napirsin weke wî camêr Joe Kennedy gotiya ma em çima ji xwe napirsin ma ka min çi ji xwe kiriya. Em tim pirsin gelo kê karibe çi ji me re bike ma vê pirsê çima em ji xwe jê nakin em nabê ma me çi ji xwe kiriya çiqa ji ber me maye çiqa zêdeyî taqeta me ya. Gereka em pê awilî vî tiştî vê pirsê ji xwe bikin. Û ya di duwê jî kê Rasta îro zarokê ma got binê kolana da, binê çadirka da Xwedê dana mezin bûna îro hînî çand kar û barê gundewariyê nebûna, ê çandiniyê nebûna, ê xwe sewal û xwedankirinê nebûna û di gunda da bêguman ev bêyî va kara jiyan jî kê zû bi zû xweşik derbas nabe. Îca em hêvî kin ku rojkê berî rojkê karibin vegerin cih û warê xwe. û bigin wa gundê xwe lê pa gundê kavlîna em jî kê nizanin em ê çawa bê çi dilî bêjin em ê bêj wa çadira derkevin herin kavliya û nikaribin xwe bi xwe dî bikin ji ber ku nihînî va ji xula va kara nebû. Zehmet e. Vêca gereka rêberî ji va tiştar çê bibin. Gereka Êzîdiyê Ewropa jî dest bidin hev. Ez ketima wê baweriyê û baweriya min baş bûye kê tê di miletê cihanê temamê tevgerê bi qazî Êzîdiya dilê wan î bi xof û dilê wan î bi xêr î dilê wan î deyî bawerka kêm di miletê dinyayê de bi. Lê mixabin ev xêrê me ev destdirêjaya ku em destê xwe bi hev dirêj kin em alîkariyê din hev ne bi rêk û pêk tên karanîn. Herekî ji dava xwe ve herekî bi rêkê de herekî bi cihkî bi hawakî din mixabin nagin armanca xwe. Vê carê ku çare hebûa mefer hebûa ij meclisa ruhanî bê ij kom mal û komelê Êzîdiya re ez vê bêjim hemû destê xwe bidin hev û kontok xwe hevbeş çêkin ta Êzîdî karibin xêra xwe bişînin filan derê ne Îro gelek dengê gelka tê ma bêm xwazin xêrê serê salê mesela ya ma çêlka em batizmiyê çêkin gelek xêra min batizmiyê din gelek xwazin xêra xwe bişînin bikin xêr şingalê re nizanim Kerema xwe. Vêca min kurtasî va tişta jî bêjim girî tenê têra me nake gereka em destê xwe bavêjin kar em destê xwe bavêjin tifaqê em destê xwe bavêjin yekîtiyê em destê xwe bavêjin em çavê xwe li dinyayê bigerin em ji wan hînî kar û emel û xebatê bibin û dinya me em tê de jiyana ku em îro tê de rast e ber vê kêlîkê wê hepkî arama lê bawer kin ji bi Xwedê delîlê wê ne ê xweşiyê ne delîlê wê heme ê şer û pevçûnê ne di rojhilata navîn de weke qazankê tê kelandinê kes nizane wê kengî biforê wê wê çi li ber xwe bînê û çi felaketê li wê dinyayê wê welatî çê bibin. Û em bînin em naşaşin em nakorin em bi çavê xwe bînin Ewropa çawa bi lez û bez kar û barê xwe şerkî dijwar kê. Vêca gereke Êzîdî jî li vê yekê guhdar bin, hej xwe hebin, alîkar bin ji xwe re û haziriyê xwe bikin û rêz û silavê min carek din ji we tev re hene û ji medya çapel û miletê û xebatkarê we û tev re spasdar im û gelek memnûnê we ne Xwedê rehetiyê bidê we. Gelek spas birê hêja seheta te xweş bo van gotinê te van xemxuriya te. Belê birayê Becet wekî me gotî bi rastî jî wext gelek gelek kêm maye. Lê em ê ez ê axaftina xwe hema pey hema du deqa misade bikî ez ê ya xwe bibêjim dawiyê jî em ê gotinê bine te û tê ji kerema xwe tê bernameyê dîsa bi dihayekê eger qewlekî te amade kiriye wekî xizmetkarê Êzdiyatiyê em ê êdî bernameyê bi gotinê te biqedînin. Ez ba xwe dibêjim gelek spas ji bo beşdarbûna we bi rêzan, her wisa spas ji bo hemî temaşevan û guhdarên me, spas ji bo hemî partî, sazî û dezgehên Êzdîxanê Kurdistanê yên ku bi çalakiyên xwe ev yazdemîn salvegera bîraniya komkujiya Êzdiyan û tevaya Êzdêya ya Xaltaniyê, Êzdiyên Xaltaniyê fermanê wan ê ka. Me biborin me hêna basa wan jî nekiriye û qala wan jî nikarin dokument destê me de gelek kêm hene. Em hêvî dikin em dikarin bernameyê pêş de li ser wan fermana jî rawestin. Lêborîna xwe dixwazim wextê me gelek kêm ma. Ez dibêjim kerem ke birayê Becet tu jî hevokê xwe yê dawiyê bibêje û di pey re jî ji kerema xwe ji ilm zanîna xwe çend sebeqa bernama me bigire tu bi xwe bigire em ê jî spas bikin. Sihet xweş mamoste Kemal Tulan her wiha ji mêvanê te re jî û xebatkarê Çarpel Medya sihet û qewetê we xweş xizmeta we jî qebûl malî ava. Rastî em dibêjin gul û gazinê me ji hev hena em nabêjin ji xelkê de hena gerek ew reşebîr ew serwerê Êzîdiya îro li miletê xwe xwedî derkevin mîrê Êzîdiya ew însanê îro xwe wek pêşengê Êzîdiya li medûrê xwe xwedî derkevin li Êzîdiya xwedî derkevin miletê xwe xwedî derkevin xof zêde dilê wan de çêbê û bi rastî jî em çi bêjin îro Şingala rengîn bûya cihê bûy dayika sêwiya em gelekî xemgîn bi rastî jî gerek miletê Êzîdî li miletê xwe xwedî derkeve jî û heka ku proseta pîrê min bê em ê dua li ser hemû miriya ez ê bêjim ji bo cangoriyê Êzîdxanê û miletê ku em dibêjin ne Êzîdî jî di rêya Xwedê de çûna ser dilovaniya xwe ev ji wan jî re û bera Xwedê rehma xwe li cangoriyê Êzîdxanê tev de bînê miletê Êzîdî gereka ne rojê reş tenê bahra wan bin rojê rengîn jî li pêşiya xwe bibînin bê çilo di bernama te îro rengîn bû gereka Êzîdî jî ne tim û tim reş bikin bahra xwe em gelekî xemgîn in di barojê halo da ku em tiştê halo em bîr tînin rastî jî ferman û tofan gelek hat serê Êzîdiya heka vêca ku bi ruhseta we bê û pîrê min bê ez ê bê di hal ser em ya bêjim. Belê ya bi destûrî Xwedê ya Xwedê her tûyî te her hey te her hebî ya Xwedê tu ne ji kesî û ne keş te ya Ya Xwedê tu yek perwarî û bê şirîkî û bê hevalî. Ya Xwedê tu ne wekîlî û tu ne kefîlî, tu yî li ba hemû dem peyam û bedîlî. Ya Xwedê tu dişkînî û tu dibirînî, tu behrê giran dimirînî. Ya Xwedê tu vê dinyayê bi kar tînî, tu vî ezmanî bê stûn rawestînî. Ya Xwedê tu ji bo me hem mezheb û hem dîn î, sed xweziya wî rihî bî, tu bidiyê û jê nastînî. Ya Xwedê tî mirî birehmînî, amîn ya Rebbil Alemîn. Rehmel dê û bavê hazir û guhdara, cû mekan û meskenên tê da bi qedrê Xwedê, Tawisî Melek û sed rehma Xwedê bi cangoriyê Êzîdxanê û hostayê min bê jî. Bera em dibêjin rojê xweş û geş li pêşiya miletê Êzîdî bê, sihet û qewetê we xweş, xilmeta we tev da qebûl. Baş e, xizmeta tevaya mêvanê me, hewsa pîrê me, dîsa ser serê me, ser çavê me re û temaşevan û guhdarên me re jî em spas dikin. Êdî em gihîştine bernama xwe, kerem ke rejiya me, bernama me li gorî wextê wê nake dagire û mala we ava. Ya we tev. Xizmeta qebûl. Kiroz go emololo û zaza û bira û rewşê lê xwe de mala balê xirabê xemale xwe şev xem xiyalê. Divê bi bilbale delala paşo bi bilbale min çar siwar zivinga zoro derketine bi xare roja şerê delala paşo awîska pîro şewitiya ba xerê bi qirnasê serê girê qereçelî wele kuşte 33 dewrêjê ser bi pare sub elbane dayê De dayê delale el pêşe malê me şere el paşe malê me fermane şerê qewalê êzîdiya sofiyê bisilmana Wele xweştir e şerê lêlî kol verane dayê dayê delale Lêlê dayê Lê dayê. Bayê dibe bi girgore Delala paşo bi girgore Dengê tifingê êzî dixwe Ser mala barê min e binê tên û ore ore Her roja şerê delala paşo Awîska pêro şewtiya bakerê baker Nasê serê girê qereçelî Wele kuştine 33 dewrêşê Sub elbane ser bi pore dayê De dayê delale de bavo delale Li pêşa malê me şere lal paşa malê me fermane De şerê qewalê Êzîdiya Sofiyê Misilmana îna xweştir e şerê nêzî kolberan e Divê mîrskê zaza li Ridwanê xwendkarê dînê Êzîdxan e Qesra Baximzê ew jî wan e xuyan e Wele ew jî xinyata ber dilê xortan e Dayê deran e Nerê dayê Ne dayê divê Britame Zirinca têlanê Britame Rimazisi kilişê çelo Bavê me min dubista Gavanê swara Wele 24 ma bikey darê çav Haylo lo lo haylo haylo lo haylo haylo lo haylo haylo lo haylo Derbekê lê dane laşoyê şûmo li Feratê gulo lê gavê meylo li mîriskê zaza li cewrê mala şê Îsa bi jî şevgê nîzevanê mala bavê min re benê bira serî zirameta şê Qazî de be destê Tausî melek ser serê wan be ay bi xêr hatî sorê sorbozê Mehmûdê xulam kadilo de dayê delalê pêşa malê me şerê paşa malê min fermanê û şerê qewalê Êzîdiya Sovyê Misilmana bi Xwedê xweştir e şerê nêvî kolberan e divê mîrskê zaza li Ridwanê xwendkarê dînê Êzîdxan e wele qesra Baximzê ji wan jî xuyan e ew jî qinyata ber dilê xortan e.